Dê têkoşîna civakê zagonan diyar bike. Salih Keleş. Piştî ku ziman di nav însanan de bi pêş ket wa tedayîn derket holê. Ev pêşketin di nav civakîbûnê de pêk hat. Ji ber vê yekê pênaseyên destpêkê hemû taybetmendiyên wan li gor civakîbûnê ne. Pişt re têgeş jê heman watel wan têne barkirin. Di dîroka mirovayiyê de piştî ku forma îktidar û dewletê dertê û şûn de desteserkirina herî pêşîn naveroka têgihên civakî ne. İktidar û dewlet naverokan li gorî xwe diguherînin û dadigirin. Loma jî ku nîqaşek were kirin divê di destpêkê de mirov ji pênaseyan dest pê bike. Bi demê re her pergal ji bo ku berdewam bike kadroyên xwe diafirîne. Kadroyên pergala civakî ew kesin an jî. Kadroyên pergala civakî ew kes an jêrêxistinin ku exlaq û polîtikayên civakî ji xwe re esas dikirin. Sînorên kadroyên pergala civakî, sînorên exlaq û polîtikayên civakî ne. Kadroyên pergala dewletê jî memûrên dewletê ne. Sînorên memûrên pergala dewletê jî sînorên berjewendiyên desthilatdariyê ne. Ji bo ku ev mesele were fêmkirin mînakekê bidim. Demên berê meleyên gundan ne kadroyên dewletê bûn. Melayek ku bihata gundekî diviya bû ewil xwe bi gundiyan bide qebûl kirin. Gundên ku axayên wan hebûn divê xwe bi axa bida qebûl kirin. Ji ber ku mele debara xwe bi zikat û fitrên gundiyan an jî axa dikir. Gelek meleyan ji ber ku li gorî Qur'anê waz dane an jî axivîne, ji aliyê axa ve ji gund hatine derxistin. Heman tişt niha ji bo dewlet û memûrên wê jî derbasdar e. Memûr sînorê ku dewletê jê re xêz kiriye derbas bibe ji kartê avêtin. Mînak ji pênsîdê zêdetir akademisyenên ku gotin em nabin hevkarê vî sûcê û metnek îmza kirin ji kar hatin avêtin. Dîsa hemşîreyekê ku li dijî wehşîtiya li hember şervana YPG hatibû kirin, geziya xwe hûnand ji kar hat dûrxistin û hezaran mînakên bi vî rengê mirov dikare rêz bike. Li gor pênaseya feylesofê Îrlandî John Holloway, tişta ku ez ji Meksîkayê ber bi vir vekişandim, ronayiya rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan e. Analîzên feylesof û akademisyenên biyanî paradigmaya rêberê gelê Kurd wek ronakbîriya mirovayiyê pênase dikin. Ji aliyê din ve jî kesekî ku qaşo ji xwe re dibêje akademisyenim, têgeha komînê rexne dike û dibêje her carê têgeyeke nû dixin navgel. Qaşo kesekî di nav civakê de ye. Ji bo ku xwe têxe çavê xwediyê xwe, ji xwe re wisa ziman dirêjiyê dike. Kabile li ser exlaqê akademisyaniya civakî li destpêka tevgera Apoyê mêze bike ku ev tevger li ser kîjan hîmî hatiye avakirin. Şêwirmend û akademisyenên pergala kapîtalîzmê ji bo ku bîrdoziya kapîtalîzmê bi pêş bixin, fikra dema bîrdoziyan qediyayê avêtin holê. Hin kesên memûrên dewletê jî niha dixwazin bêjin ti wateya têgehan tune ye. Ev yek jî propagandaya pergala dewletê ye ku hîmê civakîbûnê ji holê radike. Ciyê ku lê civakbûn hebe, têgeh jî dê hebin. Di destpêka pêvajoya aştî û civaka demokratîk de rêberê gelê Kurd got, ew nîqaşên ku em dikin encaq li ser zemîna komereke demokratîk bi wate dibin. Komara demokratîk terkkirina hişmendiya dewletê ye. Ji ber ku şer di bingeha xwe de di navber hişmendiya dewlet û civakê de derketiye û dimeşe. Di rewşa pêvajoyan hade jî heman tişt e. Pêvajo geh disekine, geh dimeşe. Geh wek ku dimeşe lê tiştek nameşe. Li ser maseyê rêberê gelê Kurd her tiştî bi heyeta dewletê de qebûl kirin. Ji ber ku her tişt di zemîna mirovbûnê de bi serê wan dikeve. Baş e, ev pirsgirêk dê çawa were çareserkirin? Ku were bîra me, di destpêka vê pêvajoyê de rêberê gelê Kurd bi xetabê pêvajoyê du alî diyar kir, aliyek dewlet e, aliyê din jî civak û sazî dezgehên civaka demokratîk in. Di dîroka cîhanê de ti mafekî civakî dewletê bi xwe nedaye. Bi têkoşîn û birêxistinbûna civakî, maf hatine bidestxistin, asta rêxistinbûna civakê wê çarçoveya qanûna ku nihatê axaftin diyar bike.